Şehzade Demîr, Doğru Haber. Perwerdehiya tevlîhev. Di rojên dawîn de di rojevê de yek ji mijarên sîstema perwerdehiya tevlîhev e. Ev mijar piştî wezîrê nû yê perwerdehiyê beyan da, ji wê rojê vir ve di rojevê de ye û tê axaftin. Bi rastî niqaşkirina vê sîstema tevlîhev a mecbûriyeta perwerdehiyê tiştekî baş e. Li welêt û civakê niqaşkirina van mijarên herî nelê û dijraber, di warê azadiya fikr û ramanan de merhaleyek muhîm û girîng e. Lê kesên ku nêt xirab li meseleyê dinêrin, di çarçoveya dijmintiya dîn de nêzî vê meseleyê dibin. Di çarçoveya laîktiyê de mijarê suîstîmal dikin. Ev yek jî ast û sewiyeya wan a exlaqî nîşan dide. Berê mijarê dide cîhekê din. Dibe ku ji van niqaşan nerehet dibin. Lewra ev mijar bi sihet bên niqaşkirin û sîstemên perwerdehiyên welatên din bên lêkolînkirin, tê dîtin ku mecbûriyeta perwerdehiya tevlihev ne perwerdekariyek bi sihet e. Wê bi me nîşan bide ku ne li gor heq û mafên însanan e. Wê bi me bide nîşandan ku di warê azadiyê de tu tiştekê vê sîstemê tune ye ku em biparêzin. Divê beriya her tiştî bi medenî, beramberî, di çarçoveya hurmet, xweşbînî û musamehayê de niqaşkirina meseleyan em hîn bibin. Li gorî lêkolînên li cîhanê hatinin kirin, di perwerdehiya ku keç û kur cuda perwerdehiyê dibînin, xwendekar zêdetir bi ser dikevin. Rêjeya vê serkeftinê diçe heya 22%. Heta li Îngiltere û hin welatên din rêjeya vê serkeftinê diçe heya 50%. Keç û kur him di warê fîzîkî û xuliqandinê, him di warê zihîn, hîs û tabîeta wan de xwediyê xuliqandina cuda ne. Ev yek nayê vê maneyê ku cinsek ji cinsê din bilindtir e. Ji ber vê yekê di heman sîstema perwerdehiyê de perwerdekirina her du cinsan şaş û çewt e. Îstîsmarkirina cinsî tenê qismekî meseleyê îfade dike. Piştî li dinyayê zirarên sîstema perwerdehiya tevlîhev hat tespîtkirin, bi lez û bez dev ji vê şaşîtî û çewtîtiyê hat berdan. Ev 30 salên dawî ne li welatên weka Ewropa, Amerîka, Awustralya û Japonyayê sîstema perwerdehiya yek cinsiyetê ji nû ve bal kişandiye û raxbet lê hatiye kirin. Di vê manê de li welatên ku di warê perwerdehiyê de aqlî tevdigerin, mecbûriyeta perwerdehiya tevlîhev êdî ji mecbûriyetê derdikeve. Mesela li Japonyayê 80 zanîngehên jinan hene. Li Amerîkayê ev hejmar 96 e. Li vê welatên 506 lîseyên ku xitabê cinsekî dikin hene. Li Îngiltereyê 400 mektebên ku ji bo yekcinsî perwerdehiyê didin hene û ev hejmaran her ku diçin zêde dibin. Li ser vê mijarê em ê hîn bibin ku bi sihet niqaşê bikin û em ê encamek bi sihet derxînin holê. Digel kesên hol û derdorê tev li hev dikin û li gor fikr û ramanan nêzî vê meseleyê dibin jî wê eqlê selîm xalib bibe û bi ser bikeve.